Tamam e. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين سيد المرسلين وإمام المتقين وإمام الموحدين وإمام المجاهدين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hemd ji Rebbê Alemê Ezze ve Celle re, selat û selam li ser dermanê derda, sultanê gula, şivanê ummetê Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem re, silav û nirêzê Rebbê Alemê Ezze ve Celle li ser we mîvanê qedir giran re, rehmeta Rebbê Alemê Ezze ve Celle li ser temaşevanên hêja re, Selama Rebbê Alemê Ezze ve Celle li ser we misilmanê zêde qedr giran re, rehmeta Rebbê Alemê Ezze ve Celle li ser temamê miriyê cemaata hazir giya re bî înşellah. Gelê misilmana Pêxemberê me pê îman kirî Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseke xwe de dibêje ku heya hûn ji hevdu hez nekin se îmanê we temam nawê. Heya hûn ji hevdu hez nekin se îmanê we navê îmaneke kamil. Ku em dixwazin îmanê me îmaneke kamil bê, ku em dixwazin îmanê me îmaneke Xwedê û Pêxemberê Xwedê jê razi bê se em dikê berê ji hevdu hez bikine. Xweda Ezze ve Celle di ayetê Quranê de dibêje ku, Înnemel mu'minûne îxwetun, Bêşek û bêşupe misilman tev birayê hevdu ne. Xweda Ezze ve Celle misilman tev kirine birayê hevdî ye. Car cara li yek cemaata ku ez dibêjim misilman tev birayê hevdu ne, hinek birayê min e Turk ya jî hinek birayê min e Kurd dibêjin ku Seyda ji me re edebiyatê biralixiyê meke. Haşa, biralixi ne edebiyat e. Biralixi bi serî zimên nêkirin. Biralixi emrê Rebbê Alemê Ezze ve Celle ye. Xweda Ezze ve Celle em bi hevdu re kirine biray, Xweda Ezze ve Celle biralixi ji me re emir kiriye. Pêxember aleyhî selatu ve selam jî dibêje ku heya ku hûn ji hevdu hez nekin se îmanê we temam nawê, îmanê we kamil nawê, îman nakevê hundirî we, îman nakevê dilî we, heya ku îman jî nekevê hundirî we, heya ku îmanê we newê îmaneke kamil, heya ku bawerî we newê baweriyeke Xwedê û pêxemberê Xwedê jê razî, deriyê cennetê li rûyê we nêvekirin. Şerta deriyê cennetê îman e. Tiye berê îman bikiye yî misilman. Gote îman kir tiye ji misilmana hez bikiye. Gote ji misilmana jî hez kir, înşellah Xweda Ezze ve Celle roja qiyametê li meydana mehşerê dikê deriyê cennetê li rûyê te vekiye. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ji sehabiyê xwe re dibêje, Ew tiştê ku dikê we bi hevdi şêrînkirin bidê, ew tiştê ku dikê we bi hevdi hezkirin bidê, ez ji we re bêjim. Sehabî dibên, Kerem ke ya Resûlê Xweda, ka ji me re pare veke ya Resûlallah. Resûlê Ekrem, Nebîyê Muhterem, hezar caran selat û selam li ser ruhê Hezretî Muhammed bin înşellah. Va heftê em têdayî hefta dayîkbûna pêxemberê me Hezretî Muhammed e. Di hunî yanî şeva derbas bûyî pêxemberê me Hezretî Muhammed teşrîfe ser rûyê dinyê kir, mewlûda pêxember sallallahu aleyhî wesellem bû. Şeva bazarê riya duşemê pêxember sallallahu aleyhî wesellem ji dinyê re got merheba. Ew însanê ketinî nava tarîbûnê, ew însanê ketinî nava cehaletê, Bi ronayiya Îslamê ji tarîbûnê derketin gehîştine ronahiyê. Bi nûra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem erd û ezman tev bû nûr, însanê di nav tarîbûnê de, însanê di nav cehaletê de bi nûra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarîbûnê derketine ronahiyê. Îşte ew pêxemberê hem pêxemberê însana hem pêxemberê cinna. Bes ne pêxemberê mirovayê, yanî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bes ji însana tenê re neviye pêxember e. Pêxemberê me pê îman kirî Resûle Seqaleyn e. Hem pêxemberê me însanayê mirovayê hem pêxemberê cinnayê Rahmete lîl alemîn e. Xweda Ezze ve Celle Hezretî Muhammed ji temamê alemê re kiriye rehmete. Îşte ew pêxembera riya cennetê nîşa me dideye, riya cennetê re were me dikiye. Heya ku hûn ji hev de hez nekin se îmanê we temam nabê. Heya îmanê we jî temam nebê se deriyê cennetê li rûyê we nêvekirin. Tiştê ku we dikê bi hev de hezkirin bidê ez ji we re bêjim, kerem ke ya Resûlê Xweda. Di nav hev de selamê zêde bikin, îşareteke misilmanlixî jî vayê, gote li ser rê gote kî dîse, tu nas dikî ya tu nas nakî, tu selamê Rebbê alemê lê didîye, îşareteke misilmanlixî ye selam dayîn. Ku hûn selamê li hevdu bidin se, hûn di navberê hevdu de selamê zêde bikin se, di navê cemaatê we de navê Xwedê selam zêde biwê se, ew selama dikê ji muhebbetê we re biwê wesîle. Ew selama dikê ji biratiyê we re biwê wesîle, ew selama piştê mirinê we ji dar û selamê we re dikê biwê wesîle. Yanî ew selama li ser rûyê duniyê ku hûn bi hevde hezkirin danî, li bin rûyê duniyê roja mehşerê li qiyametê dikê we bigeynê dar û selamê yanî we bikê mîvanê cennetiyê înşellah. Em dikê vê şevê hinekî qale biralixiyê bikin. Li vê derê ez dikê dersekê nedime we. Vê şevê li Semsûrê li Adiyamanê ez dikê we bikime xwediyê derdekî ye. Ez dersê nadime we ez dikê derdekî we dim. Ez dikê derdî we zêde bikime. Çito ez dikê derdî we zêde bikim? Çawa dikê derdî we zêde bûye? Wextê ku ez we ji biratiyê sehabiyê kîram re bikime mîvan, Wextê win di nav kîtaba de, di nav pirtûka de ji devî min, win heyatê sehabiyê pêxemberê Xwedê re bûne mîvan, win biratiyê we sehabiyana bibîsin, win dikê ji biralixiyê xwe yê xûnê jî fedî bikin, win dikê ji biralixiyê xwe yê îmanê jî fedî bikin. Semeda wê ez dikê hinekî derdî we zêde bikim, we bikime xwediyê derdekî giran e. We çend kelîma, çend deqîqa we ji heyatê sehabîya û ji heyatê pêxemberê me Nebîyê muhterem re bikime mîvane înşellah. Wextê ku em ji biralixiyê wan re bûne mîvan, wellehî em dikê ji biralixiyê xwe fedî bikin, em dikê ji biralixiyê xwe şerm bikine, em dikê fedî bikine, em dikê bêjin ku ewana jî însan in, Em jî însan in. Ewana jî misilman in, em jî misilman in. Pekî di nav me de, di navberê me de çima viqasî zêde ferqeke zêde heye? Çira ewana jî misilman in, em jî misilman in? Çira em nikanin nola wana, wekê wana bi hevdu re bûne birayê? Vê şevê Xwedê qismet kê çend kelîma zikê li ser biralixiyê şorê bikim, li ser biralixiyê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem û li ser biralixiyê we sehabiyê kîram, ew sehabiyê di navê destê Pêxemberê me de mezin bûnî, ehlaqê xwe bîzatî ji Resûlê Ekrem aleyhî selatu ve selam istandinî, li ser biratiyê wan ez zikê bisekinime. Pêxemberê me Hezretî Muhammed ku yaşê xwe bû çel li welatê Mekkê Xweda Ezze ve Celle li serê çiyayê Hîra di işkefta Nûr de pêxemberlixi kire nasîbê pêxemberê me. Ayetê Quranê nazîl bûn, Îqra bîsmî rabbikellezî xeleq, Ey Muhammed bixwîne bi navê Rebbê xwe Ezze ve Celle. Ez nizanim bixwînim, ez ê çi bixwînim? Ma ene bîqarî xandiniya min tune, ez nizanim bixwînim. Bi navê Xwedê bixwîne ey Muhammed. Wî toho kirî bi qelemê yaziyê, ew Xwedanê izzet û îkram û şerefê ye. Bi navê Rebbê alemê bixwîne got, Di wê eşkeftê de nûra Muhammedî nazîl bû, di wê eşkeftê de Xweda Ezze ve Celle Hezretî Muhammed kire Xatemen-Nebiyîn yanî pêxemberê dawiyê. Li wê derê nazîl bû, li wê derê pêxemberlixi ji Resûlê Ekrem re hat, pêxemberê Xwedê peya jêr bû, berî giya mal û meriyê xwe jê re bûne dijmin, 13 salan li bajarê Mekkê ma, nihêrî ku bajarê Mekkê îmanê re nikanê xudanlixiyê bikê, berê xwe da bajarê Medînê teve sehabiyê xwe, hate welatê xerîb, hate welatê hicretê, hate diyarê fîrqetê, hate Yesrîbê, Yesrîb, bi hatina Hezretî Muhemmed, Dikê bi wê bajarê medeniyetê, dikê bi wê Medîneyê. Hate Yesrîbê, bi nûra xwe, bi navberê xwe, bi medeniyeta xwe, bi ehlaqê xwe, bajarê Yesrîbê navê xwe guhêrî, Yesrîb bû Medîne. Resûlê Ekrem ku hate welatê Medînê, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem gavê radinêye. Berî siftê, siftih, ewil Pêxemberê me dikê çi bikêye? Resûlê Ekrem eleyhî selatu we selam berê dikê ji xwe re menzîlekê ava bikiye, yanî dikê maleke xwe hewê ku serî xwe têkiye. Resûlê Ekrem berê ji xwe re menzîlek çêkir. Piştê menzîlê Pêxember sallallahu aleyhi we sellem rewû mescîdek çêkir, yanî camiyek ava kir. Piştê camiyê Resûlê Ekrem aleyhî selatu we selam rewû li bajarê Medînê mektebek çêkir di teniştê mescîdê de. Vana gî çêkirin hîdo xercek bi van lazim e. Xane hate çêkirin, mescîd yanî cami hate çêkirin, mekteb yanî sufa hate avakirin, vê carê xercek bi van lazim e, ew xerca jî dikê uxuvet bê ye, yanî dikê birati bê ye. Xercê mektebê, xercê menzîlê, xercê mescîdê bi biralixî dikê werê çêkirine. Resûlê Ekrem sallallahu aleyh ve sellem xelkê bajarê Mekkê ji wan re em dibêjin ku muhacîr û xelkê bajarê Medînê li li arekê kom kirin. Gotin ku li vê derê di tarîxa dinê de cara ewil em dikê biratiyekê ava bikin. Em dikê di navberê hev de biratiyekê tesîs bikine. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem 45 mêr kurê mêrayê xelkê Mekkê yanî muhacîr û 45 canmêrê xelkê Medînê yanî Ensarî di tarîxê Îslamê de cara siftih li bajarê Medînê bi hevdu re kirine bira. Bi hevdu re bûne bira, Resûlê Ekrem gî bi hev re kirine bira, Hezretî Elî tenê li wê derê ma. Hezretî Elî got, Ya Resûlê Xweda, ma te kesek layîqe min nedî? Ey Elî! Te hem li ser rûyê dunyê hem li bin rûyê dunyê axîretê te birayê min î. Elî tu birayê min î dunyê û tu birayê min î axîretê got, li wê derê Hezretî Elî bi xwe re kire bira Resûlê Ekrem. Li wê derê biratiyê tesîs dikiye. Yek jê xelkê bajarê Mekkê navê xwe Evdurrehmanê kurê Af e. Evdurrehman diwê tu birayê Seîdê kurê Rebî. Seîdê kurê Rebî xelkê bajarê Medînê ye. Bi destê peyayê zor, bi destê wî canmêrî mezin, Hezretî Mus'ab hatiye ser îmanê ye. Mus'ab di tarîxa Îslamê de meellimê siftih e, çiye bajarê Medînê ye. Îşte Seîdê kurê Rebî li ser destê Mus'abê kurê Umeyr hatiye ser îmanê ye. Resûlê Ekrem li wê derê Evdurrehmanê kurê Af bi Seîdê kurê Rebî re dike bira. Li wê derê biralixiyek dest pê dike, Seîdê kurê Rebî dibêje ku Evdirehman, birayê min, tu ji welatê xerîb û welatê dûr, tu ji bajarê Mekkê rawestiyayî hatî vê derê. Evdirehman, ez zanim ne mala te heye, ne pîrekê te heye, ne sermayiyê te heye. Destê xwe bide min, em herne mala min, mîvanê min we. Destê Evdirehmên dîgrê tînê mala xwe. Evdirehman xwarina xwe dixwe, nanê xwe dixwe, destê Evdirehmên digirê, di wê binê re Evdirehman, Nebiyê muhterem Hezretî Muhammed, em bi hevdu re kirine bira, biralixi bi serî zimên çê nabê. Bi serî zimên meri nikanê birayê hevdu wê. Biralixi bedelekê dixwazê. Madem Nebiyê muhterem, Pêxemberê zîşan, em bi hevdu re kirine bira, biralixi ispatekê dixwazê ya Evdirehman. Binê re, va dera xaniyê min e. Em ê niha di nava xêni re benekî xwe kaş kin, em ê xêteke xwe kaş kin, hêleke xêni bira a te wê, hêleke xêni bira a min wê. Madem em birayê hevdu ne se, got çî me heye se li bajarê Medînê ez ê her tiştî xwe bi te re pare vekime. Evdurehman diwê, Seîd, Xwedê ji te razî bê, ez bi biratiyê te emîn im. Tu canmêr î, tu mêr kurê mêra yî, tu zelamekî baş î. Xwedê ji te razî bê, Seîd dibê. Seîd dibê, Na, em ê xêtê kaş kin. Nîvî xêneyê te bê, nîvî xêniyeyê min wê. Got, Na, sibê ro hilhat, em ê hene nav baxçeyê min î xurmayê. Di navberê erdê min re, di navberê baxçeyê min re em ê benekî xwe kaş kin, xêteke xwe kaş kin, ê nîvî erdê min erdê te bê, nîvî jî yê min wê ye. Em ê erdî xwe jî du para bikine, du ciya bikine. Û gelê misilmana, ez dikê ji we re gotineke Seîd bêjim, win vê gotinê Seîd bibîsin, win dikê bêjin ku na Seyda viqasî jî nabê, tu hinekî zêde dibêjî ye. Ama ez zêde nawêjime, va gotinê ku ez we re diwêm, di nav kîtabê me yê hedîsa giya de derbas diwê ye. Ew gotina çi ye? Gotineke giran e. Însanê vî zemanî, misilmanê vî zemanî, ummeta Hezretî Muhammed e, di vî zemanî axirzeman de biralixi bîr kirî. Ew ê semedê bihosek erdê destê xwe kirînî qirikê hevdi, ew ê semede du qurş malê dunyê. Hevdu di kevçiyek av de difetisînî. Ew ê pergalê hevdu bela dikin, malê hevdu xirab dikinî. Ewana nikan biratiyê sehabiyê Pêxember aleyhî selatû we selam fehm bikin. Heger em nolê wan ya şemîş biwiyana, me ê biralixiyê wan fehm bikira. Ama ez ji we re qala biralixiyê wan dikime. Wellehî em pir zorlanmiş diwine. Em nikarin biralixiyê sehabiyê Pêxemberê Xwedê fehm bikine. Ew gotina xwe yê dawiyê çi ye? Diwê Evdirehman, tu ji bajarê Mekkê rawî hatî Medînê, ez zanim pîreka te û zariyê te tev li bajarê Mekkê man. Were binêre du pîrekê me hene. Berê xwe bidê kê, meyzîne, gote ji kîjanê hez kirse. Bi emrê Xwedê ez dikê pîreke xwe berdim, tu ye wê pîrê min xwe merkiye. Evdirehman jî mêr kurekî mêrayê. Evdirehman jî ji dîn gêçinmîş navê. Yanî Evdirehman însanekî dîndar e. Evdirehman bi dîn şorê dikê, bi dîn xeber didê, ama gêçimê xwe li serê dîn temîn nakê. Navê firset va firsetayê, va însanî li hember min bi dînî tenik e. Ez bi dîn vî însanî bixapînim, bi dîn ez malê vî însanî bişewitînim, bi dîn ku çî vî heye se ez dest vî bistînim. Navê va mileta bi dînî zeîf e, nuxtê vî miletî ye zeîf dîn e. Bi dîn ez malê vî miletî xeraw bikim. Na. Evdurrehman jî mêr kurekî mêray. Evdurrehman ji firsetê îstifade nakê. Ew jî sehabiyê pêxemberê Xwedê ye. Zati gune mêr kurê mêrawî ye. Ku wî jî ji firsatê îstifade bikira, ma îro li welatê Semsûrê me behsa heyatê wî dikir, me behsê nedikir. Evdurrehman çi dibêjê? Vize Seîd diwê, diwê Seîd Xwedê ji te razî wê, te kêfê min zêdetir zêdetir xweş kir. Ez ji te re teşekkür dikim, hezar rehme li dêyî bavê te bin. Ama ku tu dixwazî qenciyekê li min bikî, rindiyekê li min bikî, ey Seîd, tu ye di metro xêt yanî ben wêrîstiye bidî min, a tu ye riyê sûkê riyê çarşiyê rawere mikî, ez ê herim li çarşiyê hembaliyê bikime. Ku tu dixwazî rindiyekê li min bikî se, Ku tu dixwazî biralixî xwe rawere mikîse, tu du metro ben bide min, riyê çarşiyê rawere mike, rehme li bavê te wê diwê. Seîd diwê Evdirehman ma werga diwê, tu mîvanê min î, tu birayê min î, çi dotiyê herî li çarşiyê hemaliyê bikiye? Na diwê na. Me ehlaqê xwe ji Resûlê Ekrem stan, em kanin dîn şorê bikin ama em gêçimê xwe li ser dîn nakin. Em ne însanê tembel in. Ku em ketin, em destî xwe dirêje kesî nakin. Em destî xwe didine erdê, xwe bedenî xwe radikine ser niga. Tu riyê çarşiyê re were mike, Xwedê ji te razî bê diwê. Seîd dinêrê çare tune, jê re du metro bend tînê didêkê, Evdirehmanê kurê Af darê çarşiyê, wî zemanî sandixê meywa hene, ku sandix tên, Evdirehman hembaliyê dikê wa sandixana bar dikê, însanekî tucar e, tucarekî mezin e, Nola Hezretî Osman dikê zemanekî nêzîk de tucarê bajarê Medînê tewrî mezin bêye, Xwedê dikê lê werê keremê mal û milkek û sermiyanekî zêde bidêkê, dikê serweteke pir e mezin têkevê nav destê Evdurrehmên e. Li wê derê sê meha Evdurrehman hembaliyê dikê, paşê xelkê gunda hêkê xwe tînin, masê xwe tînin li çarşiya bajarê Medînê dirfoşin, sermayek di nav destê Evdurrehmên de hey, li dervayî bajêr penêrê wan dikirê. Masê wan dikirê, hêkê wan dikirê, dirfoşê, di zemanekî nêzîk de Evdurrehman li welatê bajarê Medînê diwê tucarekî mezin. Îşte biralixiyê sehabiyê kîram biralixiyeke wanê ye. Em dikê biralixiyê wan di navê pelgê kîtaba de bixwînin. Em dikê ji biralixiyê wan re bone şehde û paşê em dikê bi biralixiyê xwe ve binêrine. Pekî van ne derd e va çi ye? Xwedê hewînî ma derd ji vî derdî mestir heye? Viqasa dijminê misilmana heye, li ser rûyê dinyê heft mîlyar însan heye, ji heft mîlyar însan nêzîkê du mîlyar însan jê misilman in. Xwedê hewînî hele halê misilmana va binêrin, misilman ketine çi halî ye. Ê di nav misilmana de biralixi tune. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem rokê ji sehabiyê xwe re diwê, diwê zemaneke werê ummetê min eynî nola ê pûşê ber lêwê ye. Ku çito li serê qûçekê de baran dibarê, lê dimeşê, wa pûşana didê ber xwe pûşa giya diwêse, ummetê min jî dikê nola pûşê ber lêwê ye. Çira ya Resûlallah? Ma dikê kêm bine? Na, ummetê min dikê zêde bûye. Ama li hember dijminê xwe eynî dikê nola pûşê ber lêwin e. Sebeb çi ye ya Resûlallah? Xuda Azze ve Celle tirsê misilmana dikê ji dilê kafira derxê ye. Ku tirsê misilmana ji dilê kafira derket, bira misilman li ser rûyê dinyê zêde bûn. Eynî dikê nola pûşê ber lê biwine. Wellehî ew dewra ava dewra em têda ne. Binêrin em çi qasîye zêde ne. Mensûbê tu dîna qasî dînê Îslamê neyê zêde ne. Li ser rûyê dinyê tu dînê nifûsê xwe nêzîke du mîlyara tune. Ama li ser rûyê dinyê binêrin nêzîke du mîlyar misilman hene. Ama Xwedê hewînî binêrin dewletê kîjan misilmana ku destî xwe li masê dixê, kutê xwe li masê dixê, kutê misilmana pera dikê. Kutê misilmana pera nakiye. Misilman destî xwe li masê dixiye, destî misilmana masê dişkîne ama fayde nakiye. Çunkî Xuda Ezze ve Celle xofa misilmana ji dilê kafira derxist, ji navê misilmana biralixir re bû. Hîro misilmanê li ser rûyê dinyê destê xwe kiriye gewriyê hevdiye, qirikê hevdiye, têhnê hevdiye. Hîro. Li ser rûyê dinyê misilman hevdu difetisîne. Misilmana îş karê xwe terikandiye. Va kurmanc e, va turk e, va ereb e. Çito ez vî bindest bikim, çito ez erdî wî bisînim, çito ez welatî wî bisînim, çito ez malê wî xeraw bikim, çito ez wanî bikim. Kurda, turka, ereba, ecema ku çiqasa miletê misilmana li ser rûyê dinyê heyse, misilmana îş karê xwe terikandiye. Misilmana dest ji Quran û sunnetê berdayê. Misilmana destê xwe kiriye qirikê hevdiye. Pekî misilmanê destê xwe têkine qirikê hevdi gewrî hevdi. Çi to dikê hace dijminê xwe hewin? Çi to dikê li hember dijminê xwe bisekinin? Bi dijminê xwe yî dijwar re dikê mucadelê bikin? Nikanin bikin. Di nav misilmana de biralixi nema. Di nav misilmana de biralixiya Îslamê nema. Binêrin Xwedê hewîne ez we re mîsalekê bidim. Mîsal ne mîsaleke kevin e. Di nav kîtabê me de derbas wê. Sala 1974 a de wextê ku derketine Qibrisê miletê vî memleketî kîtabê me diwêjin ku nifûsê Diyarbekir Amedê ji nifûsê Îzmirê hindiktir e. Ama ew eskerê ku gönüllü xwe ji herba Qibris re yazi kirinî çiqasî nifûsê xwe ji nifûsê Îzmirê jî hindiktir e, ê xwe li gönüllü yazi kirinî çarqatî bajarê Îzmirê ne. Yaw sala 1974 a de Em miletekî wanî hûn, em e bi teve hevdu hûn, Pêxemberê Xwedê ku car cara li Mescîdî Nebewiyê di nav sehabiyê xwe de ku qale biralixiyê misilmana dikir, di her du destê xwe wanî dikirin, digot misilman bunyanun mersûs, eynî nolê du destan e, eynî nolê du tuxlan e, du pîrketan e, eynî nola du kerpîçanan e. Misilman e wanî nedigot. Heya duh pêr misilmanê li vî memleketî ya şemî siwinî wanî bûn. Misilmanê vî memleketî tev diçûne herba Çeneqelê, tev diçûne Qibrisê, tev diçûne Qorê. Hîro ça hate va misilmanana? Va misilmanna hîro çira ketine vî halî? Ê biralixi di nav misilmana de nema. Biralixi di navbera misilmana de rawû. Ji bo wê jî îşte hîro misilman xwe nageynine ti deray. Semede wê jî misilman li hemberê dijminê xwe yê esîl nikan bisekine. Dijminê me kufar e, dijminê me kafir in, ama me misilman ji xwe re kirine dijmin e. Xuda Ezze ve Celle biralxiya me misilmana tev zêde bike. Em dikê bi rengî hevdiva nenêrin, bi zimanî hevdiva nenêrin, bi erdî hevdiva, bi heremê hevdiva nenêrin. Bi her tiştî hevdu em dikê hevdu qebûl bikine. Binêrin di nav di navê destê Resûlê Ekrem de çiqase sehabî mezin bûn. Binêrin Bîlala Hebeşî xelkê Hebeşîstanê ye, peyakî bedenî xwe yê reş e, zimanê xwe zimanê Hebeşîstanlî ye. Hûn lê dinêrin kîtabê me dibêjin Cabar El Kurdî peyakî kurmanc e ama misilmanek e ama sehabiyê pêxemberê Xwedê ye hêla kurmanca hatiye. Selman Farisî xelkê Faris ye Îranlî ye ji Îranê rawiyê hatiye. Suheylî Rûmî ji Bîzansê rawiyê hatiye. Yanî yekî Hebeşîstanlî ye, yekî li hêla kurmanca ye, yekî li hêla Îranlî ye, yekî li hêla Bîzansli ye hatine, yekî reş e, yekî sor e, yekî zer e, yekî gewr e, gî hatine ketine bin şemsiya Îslamê ye. Îslamê rengê wan, zimanê wan, qewmê wan, miletê wan, erdê wan dayê hêlekê ye, tev kirine bin şemsiyekê ye. Îmanê ewana li arekê kom kirine. Îman me ra bi hev di şêrîn kirin didê. Îman me ra digeynê derekê. Ku îman tu newêse wellehî meri nikanê li ser nigat bisekinê. Îman tu newêse kes selamê li kesekî nadê. Xuda Ezze ve Celle îmana misilmana zêde bikê înşellah. Zêde serê we nêşînim, em ji biratiyê sehabiyê pêxemberê Xwedê re dibine mîvan e. Wextê ku em biralixiyê wan dixwînin, wextê ku em însanlixiyê wan di nav kîtaba de dixwînin, em tiştekî diwînin. Sehabiyê pêxemberê Xwedê semede nefsê xwe yaşemîş nediwin. Nedigotin, bira ez yaşemîş bûm. Semedê ku ez yaşemîş bûm, ez hîro yaşemîş bûm. Na, derdekî wan hebû. Semedê ku ez yaşatimîş bikim, Semede wê yaşamiş diwin. Bira yêterkî faydeke min li însanekî de hewê. Yêterkî însanekî din bi destî min bira xwe bigeynê îmanê. Yêterkî bira bi destî min însanekî din têkevê nava beheştê, têkevê cennetê. Derdê sehabiyê pêxemberê Xwedê va wû. Ji vê re jî em dibêjin ku Îsar, Îsar ruhekî mezin e. Hîro me va ruha venda kir. Hîro di naviberê misilmana de va ruha nema. Misilman ji vî ruhî bêpar man. Îsar ruhekî pirî mezin e. Ez hîro semede xwe ya şemîş bûm. Na, hîro semede miletî xwe ya şemîş bûwe, semede dînî xwe ya şemîş bûwe, semede cîranî xwe ya şemîş bûwe, semede birayî xwe yî misilman ya şemîş bûwe. Semedê însanê ji îmanê mehrûm manî, ez ê çito wana bigeynme îmanê, semedê îmanê wan ya şemîş biwe misilman. Ama hîro misilmanê ser rûyê dinyê bencîl bûn, yanî gotin ku ez, ez ê çi bikim, ez dikê semede şexsî xwe bikime. Ku te semede şexsî xwe kir, faydeyê te xêncey şexsî te li kesekî ne wise, îşte wê çaxê dawiyê te xusaret e. Em bi sehabiyê Resûlê Ekrem va dinêrin, wana li ser dinyê yaşemîş diwûn, teke derdê wan, bira însanekî di yaşemîş biwê, bira însanekî din ji cehennemê azad biwê, têkevê cennetê, semede wê yaşemîş diwûn sehabiyê Pêxemberê Xwedê. Ez ewûme herfê herbê meydana Yermûqê, Pêxember sallallahu aleyhi we sellem wefat kiriye, li ser wefatê Pêxemberê Xwedê re zemanekî dirêj derbas bûye, Sehabiyê Resûlê Ekrem aleyhî selatû we selam çûne meydana herbê ye. Navî wê herbê Herba Yermûqê ye. Herb dest pê dike ku herb xelas dibe, şehîdê misilmanayê pir in, miriyê misilmanayê pir in û birîndarê misilmanayê pir in. Xuzeyfetül Yemanî ji me re rîwayet dike, di kîtabê Îmam Hakîm di Mustedrekê de va tişta derbas dibe ye. Xuzeyfetül Yemanî dibê, Li meydana herbê min misînek av kiriye destê xwe, ez di nav birîndara de digerime. Hûn rind zanin ku însanek di bedenê xwe de birîn bû, îşte mamoste dixtor ew rind zanê, hûn jî rind zanin ku beden birîn biwêse ku xûn ji bedenî me re derkevêse. Beden tî diwê, beden avê dixwazê. Li meydana herbê jî sehabiyê pêxemberê Xwedê hineke birîndar bûne. Ketine ser rûyê heriyê û dikê şehîd bûne. Xuzeyfetül Yemanî, Divê min misînê avê kiriye dest xwe ez digerime, filan kes biye şehîd e, filan kes biye şehîd e. Min dî dengek hat. Deng dengê Iyaş e. Iyaş pismamê Xuzeyfetül Yemanî ye. Divê min dî dengê Iyaş hat. Iyaş got ku, Gupek av, gupek av, birîndar e ban dikiye. Xuzeyfe di wê min xwe gehîştan dikê. Tam ku min qapaxa misîn vekir, ku min dikê gupek av têkira dêv, min dî wê de dengekî dihat. Got gupek av, gupek av, tî bîye, Xwedê yardim kê dikê bo wê şehîd e, xûn ji beden darê ye, xûn ku beden darê se, gewriyê me ra ziha diwê. Gupek av, gupek av, Li wê derê jî birîndarek heye. Ew birîndarî li erdê pismamê Xuzeyfetül Yemanî Iyaş dibê ku Xuzeyfe avê bigeyne birayê min ê misilman, Xuzeyfe te avê bide wî. Li wê derê Xuzeyfe dibê ez gupekê te dim, paşê ez avê bi wî geynim. Xuzeyfe te avê bi wî geyne, belkî ewa ji min zêdetir hewcetirê avê ye, tu berê avê bigeyne wî. Xuzeyfetül Yemanî diwê, Min misînê avê kiriye destxayê min xwe gehîştandêkê. Min nihêrî ku va Harîsê kurê Hîşam e. Harîsê kurê Hîşam kî ye? Birayê Ebû Cehîl e, birayê Ebû Cehîl. Birê Ebû Cehîl bîye misilman e, di riya Îslamê de dikê bûye şehîd e. Diwê ez serê serê wî sekînê min xwe xar kir, ez avê bidimê kê. Min dî wê de dengekî dihat. Gupek av, gupek av, birîndar in, ya Rabbî bêlo me, erd tiji birîndar bîye. Di wê gumikê av têkira dêv, wî jî got ku Xuzeyfe tu avê bigeyne birayê min, tu berê gupek av bide wî birayê min. Xuzeyfe di wê mij wî re jî got, Hele ez gupekê li devî te kim, lêvê te teve hev işk bûne, ziha bûne, gupekê bi te dim paşê bidime wî. Xuzeyfe tu avê bigeyne min, belkî ewa ji min zêdetir hewcetirê avê ye, tu bigeyne wî Xuzeyfe. Xuzeyfe diwê ez çûme ser wî. Ew kî ye gelê misilmanê ezîz, misilmanê qedirgiran? Ew jî kurê Fîreûnê ummetê Ebû Cehîl, Îkrîmê kurê Ebû Cehîl e. Vana dikê paşê bûne misilman e. 13 sala li bajarê Mekkê teve bavê xwe dikê neyarê pêxemberê me yî tewrî mezin bêye. Dijminlixiyê dikê bi Resûlê Ekrem re bike li bajarê Mekkê. Îkrîmê kurê Ebû Cehîl bi devê xwe diwê, diwê ew riyê ku Resûlê Ekrem tê re dimeşiyanî, mi diçû bi piştiya usturi dihanîn, di riyê Pêxember eleyhîsselatu weselam ro dikirin, mi digot bira usturi di nigê mibarek re herin. Bi zimanê xwe diwêjê, diwê heger di nav bajarê Mekkê de ku muşrîkekî dikê tufe rûyê Hezretî Muhemmed kira, Ew ez bûm, ez diwêjê, min tufe rûyê mibarek dikir, min tufe wechê mibarek dikir. Îkrîme însanekî wanî ye, ama binêrin, Îslam ku însanekî qazemîş dikê se, Îslam însana çito dizivirînê, çito diguhirînê hûn ji vê derê fehm bikin. Yê terkî bira em kaniwin însana qazemîş bikin, yê terkî bira em degerê bidine însana. Kêmayî qusûreke me pir e mezin e ku em çav li yekî dikin, ku xoce efendiyek tê gundekî, dinêrê gund îşte şexsek e, nimê nake, zirarê dide însanayê. Divê ku ez vî însanî qazemîş bikim. Heval û cîranê gund dibêjin ku xocam divê Xwedê va şexsa ji dergê xwe çekiriye, tu vî nikanî qazemîş bikî, umûdê xwe ji vî bibirre. Îslam diwêjê ku umûdê xwe ji tu însana me birre. Însanekî nola wehşiyê kurê herb bi Îslamê hate ser îmanê, Îslamê wehşî çito guhêran, çito kire însan. Îslam diguhêrê, yê terkî bira em zaniwin însana bi Îslamê biguhêrînin. Ku xwe digeynê ser Îkrîmê kurê Ebû Cehîl, Îkrîme diwê min sera av hanî, li wê derê Îkrîme diwê şehîd. Îkrîme diwê şehîd, diwê li vê derê Îkrîme bû şehîd, ez hema li xwe vegerim, ez avê bigeynime Xarîsê kurê Hîşam yanî apê Îkrîmê kurê Ebû Cehîl. Gotê li ser bedenê Xarîsî sekinê, dinêrê Xarîsî jiyana xwe dest dayê, Xarîsî bîye şehîde. Diwê rehma Rebbê alemê li ser te bê jî ey Xarîs, dizivirê tê ser Îyaş. Dinêrê ku li meydana Yermûqê Îyaş jî bîye şehîde. Îşte sehabiyê pêxemberê Xwedê semede vê ya şemîştiwine. Yanî wana kanî û gupek av vexwara bigota paşê avê bide ê din. Ama ew jî nekirin gelê misilmana. De werin em îro werne ser nefsê xwe, em semede misilmana çi dikine? Me kîjan royê fedakarlixê kiriye? Me kîjan royê birayê xwe yê misilman pêşta dayê? Em diwêjin ku aman ha aman, kurê min, qîza min, filênkes dîqet bike. Aman ha aman pêşiyê ber me de. Gote pêşiyê berdî, ê pêçiyê xwe dirêj biwê, dirnaxê xwe dirêj biwê, ê siweda her du pêçiyê xwe çavê te rakiye. Aman mê lebra pêçiyê xwe dirêj newê. Binêre va me'ra hînî çêlik e, hîn mezin newiye çêlik e sêri bihênciqîne. Niha de zulmê lê bike, zoriyê lê bike. Binêre va sêwiyê gund e. Gote kanî se niha erdê wî zep bike gî jê bistîne. Halê me misilmana vayê, wellehî li ser wefatê Hezretî Muhemmed ra, Ku çito viqasî zemanekî dirêj derbas bûye se, di navberê me û dînê ezîz Îslamê de jî viqasî zemanekî dirêj heye, em jî wiqasî dûr e Îslamê ketine. Di nav me de jî mesafê pir e zêdeyê dirêj ketine navbera me û dînê Îslamê ye. Navî me bîye navî misilmanayê, ama hereketê me newine hereketê misilmanayê. Em şorê dikine, xaskiya min a ji we re şorê nekira, xaskiya min ji we re xeber neda, xazîka min ji we re qale biratiya sehabiyê pêxemberê Xwedê nekira, xaskiya li vê derê hema em van misek misilman em bi hevdu re kanûyana bûyana bira, xaskiya me hevdu teve partiyê hevdu, teve dernegê hevdu, teve cemaatê hevdu, teve weqfê hevdu, qayîsiz şarsiz me hevdu qebûl bikira, xaskiya me negota. Filan ji filan partiyê ye, filan ji filan cemaetê ye, filan ji filan terîqetê ye, ku ji filan terîqetê ye se, ku ji filan partiyê se, ne birayê min e, ez selamê Xwedê lê nadim. Xaskiya me va gotinana nekirana, xaskiya me bigota, filan kes eniyê xwe secdê diwinê yoxsa secdê nawinê, filan kes nimê dikê ya nimê nakê. Heger nimê dikê ez e, heger eniyê xwe secdê diwinê ez e, Heger ehlê Xwedê û pêxemberê Xwedê es e, ewa heriwê se jî ew çavê min e, serê min e, şûna wî ser serê min heye. Xasiya me va gotinana bikira. Ama hîro em ji hevdu dûr ketin. Hîro me mixtariye kire bihane em ji hevdu dûr ketin. Hîro me partiye kire bihane em ji hevdu dûr ketin. Hîro me cemaatê hevdu kirine bihane em ji hevdu dûr ketin. Hîro pir mesafê dirêj ketine navbera me. Înşellah va dernegê waniye xweş semedê gunda çêbûnî, semedê faydê însana çêbûnî. Înşellah di bin çatiyê va dernegana de em ê werine arekê. Kêmayî qusûrê xwe, rengê xwe, zimanê xwe, partiyê xwe, cemaetê xwe, her tiştî xwe em ê dervayî va çatiyana berdin, li bin şemsî Îslamê de rokê pêş de em ê kom biwine. Ê dikê me azad bikê Îslam e, ê dikê me xelas bikê Îslam e, ê dikê me wûnê arekê Îslam e, ê dikê li hemberê dijminê me zaferê têkê nav destê me, wellehî Îslam e, bîllehî Îslam e. Xweda Azze ve Celle me bigeynê ew rojên ku em hesretê manî me rokê pêş de bigeynê wan roja înşellah. Ez zêde serê we nêşînim we pênc deqa jî dawiya suhbetê de bikime mîvanê pêxemberê me Hezretî Muhammed Mustafa ji we re qale biratiya pêxemberê Xwedê û biratiya me bikim înşellah. A niha bifikirin a li vê derê, li vê sandaliyê, li vê kursiyê ê bi we re şorê dikê, xeber didê, nesîheta dikê, ne Mele Salih biya, şûnê min Nebiyê Muhterem Hezretî Muhammed Mustafa biya. Xwedê hewînê hele we carê bifikirin, hele muhasaba nefsê xwe bikin, niha Pêxember sallallahu aleyhi we sellem li welatê Semsûrê, li vê dernega Tûrişê a li şûnê min rûniştibiya, Bi we re şorê bikira xeber bida. Dikê çi dest bi şorê bikira? Dikê gotinê xwe çi bikirina? Dikê çi bi dest gotinê xwe bikira? Bifikirin. Dikê çi bigota? Ez ji we re bêjim, heger Resûlê Ekrem Hezretî Muhammed li vê derê wiya ku dest bi gotinê bikira, dest bi xutbê, dest bi we'zê bikira, dikê ji we re bigota ku, Ey birayê min, hûn tev xêr hatin, ser sera û serçava hatin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dikê va gotina bikira, ê wan dikê niha bêjin ku wellehî seyda eynî tu wer diwêjî ye, xweş e rind e, ama wellehî Resûlê Ekrem li vê derê rûnişta, em ê gî ji fedîbûna re têketana binê erdê ye, em ê gî biriviyana derketana dervayê. Pêxemberê Xwedê dikê çira ji me re bigota birayê min, ma me biralixi li ortê meydanê hîşt, me biralixi kire binê niga, me îslam kire binê desta, Me Mislimanlixi çe kire dervayî hindir dervayî malê, li nav me de Îslam nema, di nav me de îman nema. Me xûnê hevdu eynî nola xûnê berxa rijand. Viqasî xûn ketiye nav destê me, viqasî kêmayê me hene, qusûrê me hene, sîtemê me hene. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi vana giya ve dikê ji me re bigota bira, ez jî ji we re dibêjim ku înşellah dikê bigota birayê min, înşellah dikê werga dest bi gotinê xwe bikira. Pekî ez vê ji kê derê tînime? Ma ji kîse nefsê xwe diwêjime? Wellehî ez ji kîse nefsê xwe nawêjime, ez jî bi hedîsê ve dinêrime, ez jî bi kîtaba ve dinêrime, li ser gotinê kîtaba ez jî ji we re diwêjime. Enesê kurê Malîk sehabiyê Pêxemberê Xwedê ye, vê hedîsî rîwayet dike, di kîtabê Îmam Buxarî de jî derbas dibe. Enes dibêje ku ji wefatê Nebiyê Muhterem re zemanekî pirî nêzîk maye. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem beşerek e ku çito li ser rûyê dinyê kullu nefsîn zaîqetul mewt dibêje Xweda ezze we celle her nefse mirinê tehm bikiyese. Her însane mirinê tehm bikiyese, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî însanek e. Pêxemberê me pê îman kirî dermanê derda, Sultanê Gula Muhammed Mustafa ew jî ye mirinê tehm bikiye. Çunku di nav ayetê Quranê de derbas dibe, Xuda Ezze ve Celle dibêje, Estaizu billah, Ey Muhammedê ji wan re bêje, Ene mislukum beşerun, Ez jî eynî nola we însanek im. Ferqa min û ferqa we di însanlixê de tune. Ha ez pêxemberek im, pêxemberê dawiyê me. Ama ez jî ruhek im, ez jî însanek im. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem jî dikê mirinê tehm bikê, ji wefatê Nebiyê muhterem re jî zemanekî nêzîk maye. Enes wê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bi êşeke giran ketiye, bi tayeke giran ketiye, di nav ciya de ye, nixaşiyê xwe wiqasî nixaşiyeke zêde ye ku nikanê herê Mescîdî Nebewiyê li hember cemaatê bisekinê, li pêşberê cemaatê bisekinê, ji cemaata misilmana re îmamlixiyê bike, halê xwe tine li ser niga bisekinê. Semede wê jî bane Ebû Bekîr kiriye. Eba Bekîr gotiye tu berê min va here li camiyê, tu berê min va nimiya cemaatê kirin bide. Hûn ji vê derê fehm bikin çiqasî di halekî giran de ye. Yanî pêxemberê me pê îman kirî di nav doşega de, di nav gul û gupika de ruhê xwe teslîme Rebbê alemê nekir, di nav ciya de xwe dayê ta girtiye, tayê xwe tayeke giran e, ar ji eniyê radiwêye, bi wî şeklî pêxemberê Xwedê dikê ruhê xwe teslîme Rebbê alemê kê, dikê bi wî halî jiyana xwe ji dest bidêye. Enes wê rokê min dî, ji wefatê pêxemberê me re çend ro mane, Nebiyê muhterem ji nav ciyê xwe derketiye, avdaseke xwe girtiye, kincê xwe li xaş li xwe kirine. Min mêze kir wecihê mibarek da mibarek, min nihirî ku ji nixaşiyê eser nemayê. Kêfê min xweş bû, ez derketime derva, min got gelê sehabiya mizgîna min li we. Min mizgîn da sehabiya, sehabî tev hatin li dora mala pêxemberê Xwedê kom bûn, Resûlê Ekrem ji mala xwe derket, hûr hûr di nav ziqaxê Medînê de dimeşiye. Di nav ziqaxê Medînê de meşiya, derkete dervayî bajarê Medînê, li destê xwe yê rastê dageriya zivirî, hat li ber deriyê Merzelê Baqî sekinî, li ber deriyê goristanê sekinî, destê xwe yê rastê rakire ezmana, got ku, Esselamu aleyke ya dare qewmî mu'minîn we inne înşe'Allah bikum lahiqûn, Selama Xwedê li ser we be ey ehlê qebrê, Em jî dikê mirinê te'm bikin, werin teve we bin, em jî dikê cîranê we bine. Paşê kete nav mêrzel, nav goristanê, yek bi yek li ser qebra geriya, çû li ser qebra geriya jê re dua kir. Paşê di koşekî mêrzel de qebrek hebû, gorek hebû. Ew qebra, qebra diya Hezretî Elî, Fatima qîza Esed bû. Li ser qebra wê pîrekê sekinî, destê xwe li ber Xwedê vekirin jê re dua kir. Paşê serê xwe rakir bi ezmana ve nihêrî. Sehabî dibêjin ku me got belkî Cibrîlê Emîn li vê derê ji Muhemmedul Emîn re wehyê tînê ye. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem mîqdarekê werga sekinî, paşê eynî nola gava berê ber qapiyê mêzel ku çito destê xwe rakir, li ser qebra diya Hezretî Elî jî destê xwe rakir, Pêçiya xwe yê şehadetê, tiliya xwe yê şehadetê bilind kir, got ku, Îşte'tu îxwanî, ez ji xwişk û birayê xwe xeyîdî me, min bêriya xwişk û birayê xwe kiriye. Destê xwe yê mibarek danî erdê. Sehabiyekî jê pirs kir, got, Ya Nebiyê muhterem, tu dibêjî ku min bêriya birayê xwe kiriye, ma va cemaetê li vê derê hazir, ma tev ne birayê te ne ya Resûlallah? Na, win ne birayê min in. Win eshabiyê min in, hevalê min in. Birayê te kî ne ya Resûlallah? Birayê min ew kesana ne, bi çavê xwe ez nedîme, bi guhê xwe guhê li dengê min newûne, bi min re eynî zemanî de yaşemîş newûne, ama heçku ez di navê wan de me, wiqas zêde ji min hez dikin, riya min de dimeşin, sunnet û Quranê xwedanlixî dikin, ew in divê xwişk û birayê min. Înşellah Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem me terîf dikiye, înşellah qale me dikiye, înşellah va cemaatê li vê derê hazir win semede Pêxemberê Xwedê hatine vê derê, Xwedê hewînî vê şevê we mala xwe terikan, we pîrekê xwe terikan, we zariyê xwe terikanin, win hatine vê dernegê, ma ti win semede şexsî min hatin, Wellehî hûn kes semede min natin. Va bereketa, bereketa Qur'ana pîroz e. Va bereketa, beraketa Nebiyê muhterem Hezretî Muhemmed aleyhî selatu we selam e. Va bereketa, bereketa îmanê we ye. Yoxsa ti merîfeta min tune. Îşte win semede gotinê Hezretî Muhemmed li vê derê kom bûn. Înşellah semede xatirê wa gotinê mibarek win birayê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem in. Xweda Ezze we Celle we ji Pêxemberê me Hezretî Muhammed re bikê bira înşellah. Ya Rabbî ti heyateke ji wê biralixê re layîq bikî nasîbê me. Ya Rabbî heya riya qiyametê li meydana mehşerê, heya nefesa me yê dawiyê me di riya Nebiyê Muhterem Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi we sellem de meşandin bidî înşellah. Gelê misilmana, mijarê me qûnî me biratî ye. Li ser biratî em çend kelîma diwêjine. Me ev qas qale biralixiyê kir, pekî çira di navberê me de biralixi tune? Temelê biralixiyê de bomba key. Navî wê bombayê hasûdî ye. Hasûdî kete dilê me, hasûdî kete navberê me, semede wê jî di nav me de biralixi rawû. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem di gotineke xwe de, di hedîseke xwe de dibêje ku ew kesê tiştekî ji bo yî nefsê xwe bixwazin. Ew tiştê te semede nefsê xwe xwestî, ku tu semede nefsê birayî xwe yî misilman jî nexwazî se, te îman nekiriye dibê. Te semede nefsê xwe xwest, tu dikê semede nefsê birayî xwe yî misilman jî bixwazî. Ku hîro tu çito semede nefsê xwe li ser rûyê dinyê tu dibêjî ku bira meqameke me hewê, mewkiyeke me hewê, perê me hewê, qoltixa me hewê, erdê me hewê, milkê me hewê, va tiştana hûn zêde bikin ne hewceyê ez giya yek bi yek bijmêrim, ku tu çito semede xwe va tiştana giya dixwazî se, semede birayî xwe yî misilman jî tiye bixwazî, te semede xwe xwest ama tu semede wî naxwazîye. Îşte wê gavê îmanê te ne îmaneke kamil e, te îman nekiriye yî misilman. Ku tu dixwazî îman bikî se, te semede nefsê xwe xwest, tiye semede nefsê birayê xwe yî misilman jî bixwazî. Ku te nexwest, demekê tî hasûd î. Ku hasûdî jî kete navberê we, hasûdî bombayê dikevê bin temelê biralixî, biralixiyê tev dişeetînê. Hasûdiyê mala me misilmana şewitan. Pekî dermanê hasûdiyê çi ye? Vê hasûdiyê em dikê çito ji navberê xwe rakine? Dermanê wê jî Hezretî Muhammed re were me kiriye. Diwêjê ku we destê xwe rakirin li ber Rebbê alemê. Got tu ji kê hasûdilenmîş tu wî ye? Li hember kîjan birayî te yî misilman hasûdi ketiye dilî te yê se? Tiye destê xwe rakî. Mesela em bêjin li gunde cîranê te yê, tu jê diqeheriye, hasûdi bêhemdî te ketiye dilê te yê. Tiye çito vê hasûdiyê xwe tedawî bikî? Hîro, tu destê xwe li ber Xwedê vedikî, tu dibî ku ya Rabbî matorê min kevin bîye, traktorê min kevin bîye, ya Rabbî tu qismetê min kî ez traktoreke xwe yê çiftçeker bisînim, ya Rabbî erebê min kevin bîye, tu qismetê min kî ez modêlê erebê xwe hînekî din mezin bikim. Ku te semede xwe xwest, tiye semede birayî xwe yî misilman jî bixwazî. Ya Rabbî bide min, ama bide birayî min î misilman jî. Ya Rabbî ku te da min, bide wî jî. Pêxemberê Xwedê dewam dike, dermanê hasûdiyê ji me re dibêje. Tu destê xwe li ber Xwedê vedikiye. Xweda Ezze we Celle nedayê te, nedayê birayî te jî. Tu dua dikiye, tu dixwaziye, tu xeyret dikiye, ama nawê nasîbe. Tu xuya eniyê xwe rêj dikiye, ama tim destî te yî boş e, tiştek tune. Ya Rabbî, min ji te pir xwest, te neda min. Ya Rabbî, ê birayî min î misilman tune, tu bide wî ya Rabbî, te neda min, bide wî. Ku tu vê duayê bikî hêya, wellehî ez destê te radimûsim. Va dua, dua canmêra ye. Ya Rabbî, te neda min, bide birayî min ya Rabbî. Çiqasî duakî xweş e. Û pêxemberê Xwedê qale dermanekî hasûdiyê din dikiye. Tu hasûdlenmîş tu wî ye. Ku dest te kevê tu dikê di kevçiyek av de bifetisîniye. Ku tu dixwazî wê hasûdiyê xwe tedawî bikî, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem mertebê sisiya ji te re dibêje, Tu destê xwe li ber Xwedê vedikiye, cîranê te yê feqîr e desta de tune, tî zengîn î, ama bi feqîrî wî jî dîsa hasûdî ketiye dilî te. Destê xwe li ber Xwedê veke, Ya Rabbî, Ya Rabbî ez qurbane te wim, ji min bisîne bide birayî min î misilman. Ya Rabbî ji min bisîne bide cîranî min. Ya Rabbî ji min bisîne bide birayî min î misilman. Got tu vê duayê di riya, sê riya, çar riya mihakê li ser hevdi bikî se, wellehî toximê hasûdî di dilê te de namînê. Got hasûdî dilî te derket, awê gavê tu kanî bi misilmana re bûyî bira. Xweda Ezze we Celle biratiya me misilmana zêde bikî înşellah. Xweda Ezze we Celle got çito vê şeva mibarek em gî li vê dera xweş kom kirin, Rebbê Alemê Ezze we Celle piştê wefatê me, me giya tev li cennetê kom kirin bidê. Vexwarina tasek hewzê ava hewzê Kewserê bi destê Pêxemberê Zîşan Nebiyê Muhterem Hezretî Muhammed Aleyhî Selatu we Selam bikê nasîbê me û miriyê me giya înşellah. Waxiru de'wane enil hamdulillahi rabbil alemin. Riza elillah. El Fatiha me'as salawat.